Şanoger, akter, derhêner Nezmî Karaman ji Geverê hatiye. Bi xêr hatî kak Nezmî. Gelek sağ Bi fîlma xwe yê debut yanî yekemîn fîlm wekî derhêner beşdarî yekemîn festîvala fîlmên Kurdî ya Moskowê dibe. Kak Nezmî tu bi xwe bêje ev fîlm wekî yekemîn fîlm e behsa çi dikî pir kurt. Ev fîlm navê wê Berû ye û ser ser ava dîtiye ser malbateke Êzidî heye weka DAIŞ'ê ser Kurdan ser gundan de ev qetlîam kiriye û ser vê ye û dayîk û kiça vê birîndar dibin û dayîk vê kiça xwe dixwaze nav destê wan de xilas bike û fîlm ser vê yekê ye. Ev ê jî dibêje yanê însan û çicar namire û carek din nav axê de şîn dibe. Yanî fîlm dramaya ev qetlîamê Êzidî behsê wê dike. Fîlm kurt e bes drama ye. Belê. Baş e mesajê te çi ye? Yanî mesaja min jî ew e yanî însan û çi car jî kurt xilas nabin û carek tir nav axê de şîn dibin û carek tir carek tir wek berûyê şîn dibin. Belê ji xwe navê wî Berû ye. Mebesta fîlmê jî niha diyar bû. Baş e tu berê ji Moskowê ez bawer im hatiye. Çawa hatibû û tu çi xelat wergirtibû? Ez sê sal ber nihe hatibûm û ser lîstekek me ya şano hebû ya Dario Fo Îtalyan nivîskar e. Navê wî Bêrû e. Klakson Brozan Birtlar dibêjin, orîjînal navê wê ev e. Em hatibûne lê ser festîvala şanoyê û me jî xelatê herê mezin wergirt. Yanî lîstika me û pir ecibandin xelatê herê mezin dane me. Lîstika herê baş. Baş e, çawa bû tu dev ji şanogeriyê berda dest bi sînemayê kir yan hemû bi hev re dimeşînî? Wala jiyana min tevayê yanî 15 saliyê min ders şanoyê kir û piştre Îstanbulê min zanîngeha aktoriyê xilas kir û ez hem sînemayê hem şanoyê bi hev re yanî dikim yanî her dikan jî bi hev re dikim yanî û cida nabe jî zaten huner ne cuda ye tev hinde caran şano hinde caran sînema yanî bi vê awayî dewam dikim. Rast e destpêk dibe ku wisa be, emrê te jî genc e, înşallah pêşerojê te jî geş e, lê tu neçar bimînî yekê hilbijêrî sînema yan şano. Diyar e bi vê encamê yanî serkeftine vê fîlmê te yê debut diyar bibe. Hestê te çi ye yanî umîdê te çawa ye? Yanî şano jî û sînema jî bi hev re naqedin yanî bi hev re ne ev her du jî. Berê vê yekê em dê yanî jiyana me hebe ez ê û çîrokê xwe bikişînim. Çîrokên me yê Kurdan gelek hene, gelek çîrokên me ne. Bes hindek pirsgirêkên me hene yanî ser sînema Kurdî û weka em Bakurê mesela fîlmekê dikişin û salon tunîne men dene pêş ve û temaşa wan bên bere xwe bidenê. Tevayî ancak em têne festîvalan, festîvalan de temaşa wan tên. Wesan fîlmê dibînin. Ez bawer im ev pirsgirêkê me jî çareser bibin û budçeya me jî hebe yanî bo fîlmekê mirov bikişîne bi rastî jî gelek alîkarî lazim e. Em vê alîkariyê xwe jî bikin enê ez bawer im sînema kurdî de hêj xweştir jî pêşkevît û gelek ew derhêner hene, aktor hene. Her diçe jî hêjta pêş ve dikeve yanî. Baş e hûn li benda alîkariyê ji kîjan hêlê ve? Ji gel dixwazin, ji şaredariyê Kurda dixwazin yan ji ji hikûmetê partiyên din dixwazin. Çawa alîkariyekê çawa dixwazin? Tu bi xwe li ku dijî, li ku kar dikî? Ez Îstanbulê dijîm, Îstanbulê kar dikim. Me car baran çima Amedê jî, Batmanê, Vanê, şanoyê wan jî çêkem yên hevalê li vê derê. Û tev yanî ev nav Tirkan de û alîkariya sînema Kurdî ya lîstika Kurdî nakin. Û lîstika me înan lê ya şano ya bêro me leyst û niha Tirkiye qedexe ye yanî qedexe kirin em nikarin niha vê bileyîzin. Yanî em gelê xwe dixwazin yanî alîkariyê û heta şarederiya ya Kurdan ew jî niha şarederî jî nemana bi rastî jî. Yanî yeka çê bidin ancak em alîkariyekê wesa navin bikin yanî gelek alîkarî bide û em dikarin wesa filman bikişînin. Heta niha jî zete filmê me ji me tevayî gelê gelê me yanî alîkarî da û me kêşa. Baş e, pirsekê dixwazim bi kurt bersivê bidê. Min sînemayê, rewşa sînemayê diyar e. Ez dixwazim rewşa şanoya kurdî ji te bipirsim. Bakurê Kurdistanê çawa ye? Wala baş e. Yanî tewayê wextê pandemiyê de jî pêşa pandemiyê de jî û sînema me ya kurdî hindekî sekinê ama tevahî lîstikên kurdî û pir zêde ne û niha Vanê komek heye, Amedê komek heye, Îstanbulê komek heye, Batmanê yanî tevahî şanoa kurdî baştir e yanî. Gelek çawa pêşwaz dike temaşa wan heye? Gelek hene, pir hene. Yanî pir hene lîstikekê û me berê me lîstikek çêdikir me salê du sê caran dileyz ama niha em her heftê di sê rojan lîstikê dileyzin û temaşa wan jî tê. Baş e, dramaturgên ê ku dramayên dinivîsin bo şanoyên dinivîsin yên kurd in yan jî hûn şanoyên temaşeyên kesên biyanî datînin ser sehnê? Yê yê kesên biyanî û wergerê çêdikin bi wan dileyîzin û hindek jî hevalê me hene bi xwe dinivîsin ama piranî jî yê biyaniyan û wergerê çêdikin an kurdî dileyîzin. Baş e, ji hemû beşdarên festîvalê vê pirsê dikim. Yekemîn festîvala fîlmên kurdî ya Moskow hûn jî bi yekemîn fîlmê xwe ve beşdar dikin. Hestên we çi ye û we çawa dît hem organîzasyon hem jî eleqe? Û weka cara tir jî ez hatibûm li vir me şano leyîstê vê derê temaşewanê pir baş hene. Yê Moskowayê û ev festîval jî festîvala yekemîn e û mêvandariya wan û pir zêde ye û pir baş e. Bi rastî jî wek em başûrekê wek em welatekê Kurdistanê ne yanî û temaşa wan jî û organîzasyon jî pir pir baş e. Ev e ya yekemîn ez bawer im yanî ber koronayê ber pandemiyê û gelek kes nehatin bên. Ez bawer im ama ya duyemîn dê hêda xweştir be yanî. Bi vê ava yanî ev dîhar e. Festîvala yekemîn e ama pir serkeftî ye. Ez spas dikim bo keda wan hemişkan jî hevalê organîze kirîne û mêvandariya wan û germa wan. Yanî weka pandemiyê tevayî online fîlm festîval çêdikirin. Ev e ya yekemî em rû bi rû tên temaşa wan a dibînin û fîlman temaşe dikin. Ev jî serkeftina hevalê organîzasyonê çêkirî ye Gulezerê Yezînê û ê hevalê dîtir ne. Spas bo wan jî. Ez ji te re serkeftinê dixwazim gelek spas ku mêvanê me bû. Belê me got akter, derhêner û şanoger Nezmî Karaman li gel me bû.